Em dibin em dorê xwe bîne. İşte ve nexweşiya derketî, işte tune bîne em dibin ji niva me korê xwe yî berê biftilin. Bi van gotinan dapîra Fîdan ya 80 salî halê xwe şîrove dike ku niha ew tevî bûkên xwe mijûlî amadekirina moneta zivistanê dibe. Ew jî rewşa hemû derbiderên Efrînê ye di van rojan de. Ku ji ber zehmetiyên aborî û bihabûna kel û pelan her wiha metirsiya belavbûna vîrusa korona û egera girtina riyan, malbatên koçber tedbîrên xwe digirin û moneta zivistanê hiltînin. Ihtiyacatê malê xwe ê zivistanê dînenê ê pir çetin e. Xaseten meselen malê bi qiçik, bi der, tu nikanî meselen rû bi rû ji derve hûnê bixwe. Rê qut dibin di vê nexweşiyê de bihabîn çêbiye, tu nizanê weda çû dibe herkî herê biha bibê, der bibê tişt. Ê meselen em tiştê xwe mûnetê xwe zivistanê em gî digirin. Yanî û her tiştekî em li mal diçînin, em naxwazin meselen zêde em îtîmadê xwe gî çedikin ser xwe, ser malê xwe. Derbiderên ku hemû mal û milkê wan li Efrînê maye û dahata wan kêm e, ji têkçûna rewşa aborî bifikar in ku hîn xirabtir bibe. Loma bi derfetên hindik mûnetê hiltînin da ku zehmetiyan sivik bikin. Her tiştek tune ye, her tiştek bi hobîn pir e. Î hey meşî xwe tune, î hey peyrê xwe ewê xwe tune, nikone bikirê. Mesela em nikonin. Em diherin bi tiştî ew dikevin, em tînin li xwe re digirin, mûnê çêdikin. Em bes dibîn zivistanê, belkî zivistanê çetin werin, tengin werin ser me dîsa. Em pê xwe îdare kin, em pê biêşin. Zehmetiyên aborî û metirsiya belavbûna vîrusa korona bandoreke giran li jiyana derbiderên Efrînê hiştiye. Lewma li hember vê rewşê derbider her bûsteke ax li dûr çadiran diçînin û moneta werza zivistanê ji zebzeyan digirin. Ji havînê de me dî tişt radibe yani bi havîn çêdibe derd çêdibe. Ji havînê de me ji xwe re tişt çand derkir wek kundir, benedûr, be'can pir tişt me çand. Ê ji ber dima jî me wek monet rakir. Me got ji vistanê re meselen. Ji bo wê yani me nakna jî meselen wek bextenîs çand. Wek silk me çandî, ispenax çandî, tirp me çandine. Yani tiştî ge em kanibin di ber tişt nara yani li ser xwe vê meîşetê çîçkê qolay bikin. Derbiderên Efrînî ku xêr û bêra çiyayê Kurmênj hemû pêwîstiyên jiyana wan dabîn dikirin, îro ji bereketa axa xwe mehrûm mane. Lê dîsa bi derfetên qels û pir kêm hewl didin zehmetiyan kêm bikin. Zad û mûneta xwe amade dikin da ku rojên zivistanê li wan teng nebin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.